Wî li hevalno roj baş ji we re. Ka hûn çawa ne? Hûn rehet in îşallah. Em ji cejnê ve em çûbûna Nisêbîna Rengîn. Em du hefte li wê derê man. Me gelek dîmenê xweş me kişandin, em li gelek ciha geriyan. Pêşerojê de îşallah ez wa jî rê we bidim ji bona ku hûn welatê me bibînin. Niha me kereng anîne ji xwe re, em dibêjine ve kereng ji Nisêbînê me anîne. Ez ê çawa çêkim ez ê dime xuyakirin. Ev hevalno ev di bin erdê de çêdibin yanî doğal halê xwe ji xwezayê ev çêdibin. Tê bîra min di zaroktiya xwe de gava ku em li binxetê bûn ez rojekî bi qîza apê xwe re ez çûm. Çol bû hemî. Digot da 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 dûda ez pê qey. Wisa hesinekî wilo tûj bû wek tefşo bû ama ne tefşo bû wisa dirêj bû. Dixistin bin erdê de û ev ji bin erdê derdixin. Hîn hingî min dîtibû. Pir xweş in ê xwezayê yanî. Pir xweş in. Ama niha di xwezayê de pir nemane ji ber ku dermana wa pir tavêjin. Ez ne şaş bim niha diçênin li aliyê Amedê wa diçênin. Hinkî lewitîne hevalno yanî mere dikirê ji 10 kîlo ancaq 5 kîlo derdikevin. Çawa çi paqij me qenc baş şiştine jî ama dîsa jî cihê ku wisa deq û ew dua de ne ez ê bi kêrê qet dikim û ez ê ava kelandî berdime ser ez ê çend kela weke deh deqa wa kelênim û ez ê sêvînka qul kim. Û peyra ku av tê de me bijî ez ê eynî bi desta jî ez ê guvêşim û xima gelek in ji bo şîva xwe ez ê hineka çêkim ê din jî ez ê ji bo na hilandinê xima kîskê naylon de û ez ê xima bi kurdî dibê sarinc jî wekî din em dibê bûzdûlabî. Ez ê têxime wa de cihê ku wisa hinkî bûz digirê kengî dilê me çûyê de em ê carê kîsikî derxin û em ê çêkin xwe. Ez çawa çêdikim bidime xuyakirin aynen ez avê derê sadece ez ê avêjim Cihê gul û ew deqê reş. Hek striyê wa jî hebin. Hevalno strî jî hene. Hineka wayê gelkî sert em jê dikin û em bixwazin ser textêk û bixwazin jî eynî wisa wisa. Ez ê hemîka bi vî rengî hûr kim. Vî rengî heval. Cihê ku gelkî strî bê em ê striyê we avêjin ji ber ku ev bi rastî strî ne hemî. Cihê ku striyê we hişk bin em ê avêjin. Ama ê ku ne gelekî hişk bin wextê dikelin nerm dibin yanî tiştek bi we nayê. Û hinek ji hinek jê jî bi şiklekî dî jî bi rengekî dî jî çêdibin. Eynî bi vî rengî sax dikelênin û di nav hêkê de dikin û diqelênin. Lê belê hûrkirî em pir jê hez dikin ez ê hemûkî kelênim hevala. Em vî rengî. Em va wisa çêdikin ez ê hemûkî xelas bikim. Yani piştî ku kel pê hat 10 deqa. A wisa em dikelênin, em lev dixin. Rengî. Niha bes e. Ez ê çi kim? Ez ê niha li sênîka xwe ya qul kim. Aynî vê rengî. Heya bicemidê ez ê guvêşim û xima naylonê xwe de. Belê hevalno piştî ku me kerengê xwe kelandin me carekî li safokê kir min çêkirin min hilandin ev cara di duwaye min du cara kelandin. Çawa ez ê hilênim ji bona kengî me bêriyê kir em ê vekin yekî derxin û em ê çêkin. Hevalno ji ber ku ev mewsima va kerenga weke heyvekî ye. Ji heyvekî pê de diseridin. Em dibêjin diseridin. Zemanê we diçê û bi rastî jî xwarineke xweş e yanî kereng Pir xweş in ji ber ku ji xwezayê tê. Ez ê niha çawa hilênim ez ê ji we bibêjim. Ez karim li safokê yanî neguveşim jî lê hinek av tê de dimeyne. Ji bo wê yekê ez ê hinkî guveşim. Veno safoka min jî di bin de firax heye. Ez wisa dime alîkê ji wena got ava wê di vir de xwe berdê bin de. Yanî me re karê neguvêşî ema sebra min nayê ez bê belkî hinek av tê de dimênê ji ber ku zûtir çê dibê bi vî rengî. Ne hewce ez hemûkî bidime xuyakirin, ez ê ê ku ez hilênim weke ku ez bê têra şîvekî çiqas bes e têra şîvekî, em ê bêjin helqas ji bona şîvekî besî me ye. Ez ê xima naylona xwe de. Vî rengî. Heval min destê me paqij in. Ji bo wê yekê ez bêhtir bi destê xwe karim kar bikim bi rastî. Ev têra şîvekî yan têra carekî. Aynı vî rengî. Ew neyronên hene tu wisa ha wisa tu devê we digirê ew jî çêdibin ama ê me ew vê kêlîkê tune ne ev hazir hene min xistine vir de eynî vî rengî. Ey hemî vî rengî min çêkirin. Heft kîlo bûn ve ev sê heb sê şîv jê derketin. Weke du şîvedî ez ê niha jî hineka çêkim têra du şîvedî jî hene. Ez ê eynî hemîkî bi vî rengî xime neyron. Belê hevalino ez ê niha agirê xwe pêxim ez ê hinekî çêkim kereng. Zeyta xwe xistiye binê miqilkê ez pir bi rûn naxwe yanî jî hez nakim. Ez hindik rûnî diximê de. Ez ê hêkê xwe lêbixim. Wela spîçavê û berçavê baş tevlî hev dibe. Ez ê niha kerengê xwe datînim. Ez bi hêka çêdikim hevalê. Em nizanim yanî hinek Başka rengekî jî çêdikin ez nizanim. Em fêrî vî rengî bûne. Ez xwe ji wextê ku mere diqelênê weka di nav hêka de dikin û diqelênin wisa ez wilo jê hez nakim. Ez bêhtir vî rengî jê hez dikim. Xweya wê hindik bû, min tehm kir, ji ber ku min xwe hindik xist tê de. Ez ê hinek xwe diximê de gorî bo were xwarin. Kelê jî nexweş e û şor jî nexweş e. Heta mere karibe jî hevalno xwarina xwe şor çêneke. Hemû nexweşiya re xwe ne baş e. Yanî wek wek deh deqa ez ê dîsa eynî vî rengî qelênim. Deh deqa, 15 deqa heya wilo ku ez zanibim baş hatine qelayîn. Belê hevalno ev deh 15 deqa me ez diqelênim vî rengî. Me xeyrî hêka tê ve tiştî lê nexistê ye. Ê ku bixwaze wê ji xwe re hinek îsota sor. Ku wilo lêkê başka tiştkî dî baharat nakevine ê me ez hij sade dikim ez hij îsota sor jî nakim. Ama min got ji bona ku zarok hijê dikin lê ez xwe hijê nakim. Sade xweştir e hevalê. Eynî vî rengî çêdibe. Afiyet me ji me re jî û ji we re jî.